Bi navê Xwedê mezinê dilovan, çardeyî meha 12 2023 aqarê gundê Eredina. Serhatkeka kurt hem îbret û wane bo wan kesa ewêt êk deynî digelket û deynê wî nedetê û hem serhatkeka pêkenîn jî. Pêkenîn jî û ders û îbret jî. Wextê comêrekî deyne digel mirovî kir, mirov hewce bûyê pare dane mirovî, pêdiviye her def'a êkê wextê pare têne destê mirovî, mirov parêt wî bû bi zivrînît, ne deynî digel mirovî biket û bi sala mirov deynê wî nedetê û ji bîr ket, da cihê baweriyê li dev mirovî bimînît, heke mirovî deyn ji êkî kir û parêt wî nedanê û ji êkê dî kir û parêt wî nedanê, êdî xelkî bawerî bi mirovî namînît, qenaet mirovî namînît, êdî kes mesleheta mirovî jî naqetînît. Vêca pêdiviye wextê êk deynekî gelêkî biket, zîka deynê wî bo bi zivrînît. Camêrekî 5 dînar dabûne êkî bi deyn. Heyf pêve çûn, sal pêve çûn, parê wî nedanê. Çend sal pêve çûn dîsa her deynê wî nedayê jê bêhîvî bû. Îna rojekê karê xwe kir û sûnd xwar, got ez Xwedê ke me dê rabim çime dev deyndarê xwe dê bêmê 5 dînarêt min. Îna rabû karê xwe kir, her wekî ji gundekî biçîte gundekê dî, pisyar kir mala filan kesî kîşke, êkî gotê wa heye. Îna berê xidetê qerebalxa mirovan e, hatin û çûna hey. Pisyar jê kir, gotê ew çi qerebalx derê xaniyê wî. Îna gotê babê wî emrê Xwedê yê kirî. Ew ê deynê wî lê babê wî yê mirî. Îna got pa zehmet min jî bi avê de çû. Min a sûnd xwarî, ez bêjimê 5 dînarêt min û ez hatime vêrê bû taziya babê wî, pa hema hemca ez ê hatîm, hema ez jî dê çime taziyê. Îne ew jî rabû çû, rêka xwe girt û çû nav cemaetê û heta çûye ber singê deyndarê xwe panê taziye, îna çû destê wî, gotê bira xwe aciz neke, em hemî dê mirîn, mirin rêka me hemyan e, ka babêt me, ka bapîrêt me, ka 5 dînara min. Ha heta gehiştiye vî hedî ka 5 dînara min û rêka xwe girt û hate ve vêca bila negehîte wê radey heta ew ê deynekî gel mirovî ket ji mirovî bêhîvî nebîtin û mirov nebîte cihê wêrê ku xelkî bawerî bi mirovî nehêt. Em daxwazê dikeyn her kesekî qencîl êkî kir pare danê bi deyn bi zîtirîn wext heke pare hat nedestî deynê wî bo bi zivrînît bila wê qenciyê bi avê de bernedet. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn Xwedê Teala me û miletê me û welatê me û axa me biparêzît. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.